Karibekin em ê bişkînin, wan girtiyan em ê derînin, wan girtiya em ê derînin. Ka bajarê Amedê, ka bajarê me, girtîne xwişk û birayê me, girtîne xwişk û birayê me. Navê min Nûjîn e, ez heşt salî me, ez diçim ez ê îsal biçim Refusê. Min pênc salî ez birîm Splîs. Min şeş salî dest pê dîlanê kiriye. Min xwe min gelek heş erbanê kiriye. Ez sal gidî ke ez heş sazê dikim ez sal gidî kevim sazê. Ez Onaqlê vî xwişka min kat vî dîlanê bin govendê vî. Min î jê hekere xwişka xwe, xwişka min xweş kir. Ez jingê bim surprîz. Bi ca mamosta her heş min kirin gotî tê kevî dîlanê min gotiye bila. Ez binê govendê da me, ez diçem ortê jî. Em ma mekteba xwe dixwin mamoste hakê ji refa duwam heta ya pênca hakê navî wan dinivîsan. Gote kî kev dîlanê em dest xwe radikir navî wan dinivîsanda. Dihat kirê ewî xweş dikir hiliş dîlan de ewî xweş nedikir an têxist surprîzo me de an jê got vat sal gidî bikeve xwe toze bielimêne sal gidî bikeve. Ez çûme stêra zêrîn min xwe fêrî erbanê dikir, min xwe fêrî govendê dikir. Çimkî govend gelek xweş e, me hemû govend me xwe kiriye rêz, me govendê kiriye, min gelek heş stêra zêrîn kiriye. Ez dixwazim stranekê bêjim, ez strana xwe diyarê Rêber Apo dikim. Da tu rabe merîvano. Ew merîvanên nav û deng, çi qasî nav û dengî, ew qasî serî bilindî, serê çiya çarî çelat, benda te me ey Zagros, baranek pir dibarî, mervanên şehîd ketî, serê çiya çarî çelat, benda te me ey Zagros, baranek hûr hûr barî, mervanên şehîd ketî. He, ez dixwazim heger mezin bim a hez dikim bibim mamosteyê mektebê. Thank you.